لدیاربکر هجمارک موزیکجان و هنرمند لکوچه هنر جویان و خواستن کو به داخویانیه که هفپار بحثا روشا آبوریا خوایا خراب بکن. هزین آسایشه به هنجت ریکارن ویروسا کورونایه ده دسپیک در ری ندان هنرمندان کو داخویانیا خواه بدن. لپشتی مذاکرهیان هنرمندان راگهاندن کو افسال و نیوه او نکارن کارن خواه بکن و گلک حوالن وان جبر روشا خراب یا آبوریه داویل جیان خوانین. İşyerlerimizin açılmazsa kimseden sadaka istemiyoruz. Ev 16 mehin ku em pirsgirêkên aborî dijîn. Em dixwazin rêbêdayîn ku em karê xwe bikin. Em ji ti kesê sedaqeyê naxwazin. Em karê xwe dixwazin. Em zirarî nadin vî welatî. Karê me bo vî welatî heye. Me destê xwe li deriyên rayêdaran da lê ti kesê alîkariyeke baş nedame. Nêzîkî sed hevalên me dawî li jiyana xwe anî. Em dixwazin em jî bikaribin wekî berê karê xwe bikin. Pandemi sürecinde gelek hevalên me ji ber şertên xirab dawî li jiyana xwe anîn. Nêzîkî 1000 lîre alîkariya me hat kirin. Lê vî pereyê têra tipê diviyên me nekir û ev pere negihîşt gelek hevalên me jî. Li Diyarbekirê nêzîkî 4000 kes ji vê beşê debara xwe dike. Divê daxwazên me li ber çavan bêgirtin. هنرمند و موزیکجانان li temamê Bakur û Tirkiyeyê helmeteke binavê çavêxwenegre da ku mûzik bêdeng nebe, dane destpêkirin. Mûzîkjanan ji ber hevalên wan yên ku di maveya pandemiyê de canê xwe ji dest dane û bale bikişînin ser rewşa aboriya xwe ya xerab, cilûbergên reş li xwe kirin. Mûzîkjanan bank li rayadaran kirin û gotin ku rewşa jiyanê gav bi gav asayî dibe. Lê rêkar ji bo mûzîkjanan nehatine sistkirin û ew nikarin karên xwe bikin. Yani ev hunermend çi sûj kirine ku? Yani karekî em bibêjin fabrîkê mezin natî girtin. Yan jî em bibên niha em derin ber postana yani ciyekî fermînin e. Bi rastî jî millet di nav ev dide. Li wir eger korona tuneyê, nav pazara da tuneyê yani sonuçta giş insanê me ne naxwazî kes bêkar jî bimîne. Berekarê her kesî bidin. Lê em jî dibên qasê wan bira sahnê me jî vebin em jî yerin hunerak bikin. Sadece müzik yapmak istiyoruz. Sahnelerimizi almak istiyoruz. Em tenê jiyana xwe ya berê dixwazin. Ez 56 salî me. Ji 6 saliya xwe ve bi karê muzîkê mijûl im. Min hîç kareke din nekiriye. Heta niha tu muzîkjan li ser dikê nemirîne. Em jî tenê dixwazin karê xwe bikin. Mûzîkjan dibêjin di demjimêrên ku qedexeya sînordar dest pê dikin de karê wan dest pê dike. Lê ji ber qedexeyê nikarin karên xwe bikin. Mûzîkjan dixwazin ku hêj ku pirsgirêkên wan kûrtir nebûyîn, hikûmet biryarên nû bigire û rê bide ku mûzîkjan jî karê xwe bikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.